Belê, Hesen Mihemed Elî berpirsê Ofîsa Pêwendiyên Mesedê ji Bruksel li gel min e. Kek Hesen, bi xêr hatî, kêfxweş bûm. Na bi xêr û xweşê da bê. Serçavê min, min vê carê ez çûm Rojavayê Kurdistanê min nikaribû ez biçim Kobanê. Ji ber ku rê girtî bû, Kek Hesen. Tu jî ji Kobanî, lê ez nizanim tu kengî çûye Kobanî. Ez ê kengî bikaribim herim Kobanî, wê kengî rê were vekirin. Di dem baş ji bo we û ji bo temaşevanê televîzyona we hemû xebatê ku tê kirine rewşa şerek ku çêbûyî biçe rewşekî aramî îdina jiyan ku pêşkeve û îdina Rojavayê Kurdistan jî kanibin jiyana xwe wek rojavayî pêşxînin, saziyên xwe pêşxînin. Ev hinek karê ê ku li pêş wana hene, bi taybet Kobanê, di alî ku asayîşa Kobanê milê Şêxler, milê Çelebî wê siba biçine ku asayîş cihê xwe bigirin û wê êdina quwetên eskerî xwe şinda bikişînine û wê rêyê di navber Kobanê û di navber bajarên din ê Sûriyê de werine vekirine. Yanî êdî dorpêç we li ser Kobanê nemîne? Na, wê dorpêç nemîne, wê dorpêç ser Kobanê rabe ye. Evaya di gav gav di hundir planekê de ye, ev îtîfaqê ku hatî çêkirine, gavê ku werine avîtin, te dî gavên yekê gavên ew ne, îcraatê emnî eskerî ne, ê ewlehî ne. Gavê didiyan gavê tertîbatê ewlehî ê eskerî ne. Evana ku pêk werin yanî îdina tedî asayîş cihê xwe digire, îdina aramî çêdibe, îdina hereket jî, esker jî li ser riyan û li ser ewan çeperên ê şer wê dûr kevine biçin sekenê xwe ku çûne cihê xwe îdina rêk jiyanekî aramî wê çûne û hatin çêbibe. Aha, Kak Hesen, tiştekî din min xwest bizanibim. Niha piştî ku asayîşa Sûriyê çûne Hesekê û Qamişlo, qonaxa bê wê çi be? Niha piştî ku asayîş çûn îdina ku evana ku ew bikin yanî asayîş cihê xwe bigirin îdina saziyan wê li ser bişixulin saziyên ê ku em pê re dibêjin saziyên serwer ê ku bi dewletê ve girêdayî wê hewldanê va saziyana gişkî werina aktîfkirine ji bo ku xelk kanibe îdina jiyana xwe li Cezîrê û li Kobanê jiyana xwe ku kanibe bi rê ve bibe, yanî ne ku muhtac bibe ra biçe bacarekî dûr ku kanibe wê li cihê xwe pêk bîne. Ya din jî wê va di hundir şer de gelekî em bibêjin esîr ketibûn ê ku Hêzên Sûriya Demokratîk û şervanên ê YPG û YPC ê ku esîr hebûn ê wana dest Esedê de Wê evana jî werine ew kirine guhertine yanî bi vî rengî ev gavana wê werine avîtine bi avîtinê va gavana yanî îdina dede wê îdina sazî jî wextekê dixwaze ku va saziyana vebin jiyan îdina têkeve warekî aramî û va jiyana ku îdina milet bimeşe yanî û hinek planê de heye yanî te dî di mehê pêşê de di hundir mehekê de Xala sêyem û xala çaran wê ewana pêk werine. Lê hemû mesele pirsgirêk îdina werine çareserkirine. Yanî rewşa xweserî berê ku rewşekî defakto bû niha dibe mufawidekî siyasî. Qesede berê wek çavekî din lê dihate nêrîn niha dibe şerîkekî emnî eskerî. Îdina dibe beşekî ji vê artêşê û xwe diparêze. Bi vî rengî wê De gav bi gav fermiyeta Rojavayê Kurdistan tê ewkirine, ew tiştên ku gelê me ji bo wê têkoşîn kirî, îdina ev ew ê wana dibine heqîqetekî fermiyetê. Berê de facto bû, rewşekî ew ê hebû, te dî Rojavayê Kurdistan belkî berê jî û Bakur Rojhilatê Sûriyê hûn hatibûn êkî, yanî têkiliyekî xwe bi Şamê re tune bû, yanî bi xwe bi xwe karê xwe dikir û tiştê xwe dikir. Niha Pêvajoya nû de wê xweseriya xwe, xisûsiyetê xwe biparêze lê di hundir elaqatek nî. Ev îtîfaq çi ye? Tenzîmkirina elaqatê di navber têkiliyan, di navber hêzên Sûriya Demokratîk, navber xweserî û di navber hikûmeta Sûriyê de wê va were çêkirine, îdine dema nû de ev e. Baş e Kek Hesen, tiştekî din yanî hûn çi navî li vê statûya nû dikin? Li vê meselen tiştî ku nû were çêkirin dikin. Yanî rêveberiya xweser weke rêveberiya xweser dimîne yan na? Yan navekî din hûn lê dikin? Niha wê çawa be? Mesela binêrin we niha televîzyona xwe de ji derxist parêzgera a Hesekê yanî meselen waliyê Hesekê çêbû. Wê xisûsiyetê Rojava wek Rojavayî wek Kurd yanî li vê derê wê hemû dezgehên xwe bi Kurdî, saziyên xwe yê perwerdê bi Kurdî. Hevaya qonaxekî nenavendîbûnê ye. Merî nav lê dike nenavendîbûnekî tedrîcî gav bi gav çû ji bo ku di hundir sîstema Sûriyê de nenavendîbûn were çêkirin. Bi qenaeta min ev îtîfaqê ku pêk were wê bibe modelek ji bo Sûriya pêşerojê ku îdina Sûriya di her herêmekê de xelkê wê derê kanibe xwe bi rê ve bibe lê di hundir Elaqetekî bi merkezê re yanî wê selahiyatên ê merkezê navbera wî de. Aniha dîqet bike ev rojên ku derbas bûne çi çêbû? Yanî mudîrê ê ewlehiyê giştî ku hate Hesekê bi grûpekî derbasî Hesekê bûn feqet asayîşa Hesekê ê berê ew saziyên berê gîl cihê xwe ne. Wa saziyana pêşwazî kirin îdina tenzîmkirina va saziyana wê çêbikin. Yanî çi çêdibe? Di nav xwe de Rojavayê Kurdistanê, Herêma Cezîrê, Kobanî û pêşerojê de Efrîn jî wê wekî vê ew ê çerçevê de wê karek serwerê kirine. Wê va herêmana di nav xwe de xisûsiyetekî xwe hebe û aliyek din. Yanî wek merîkane bibije nasnameyekî wanayî dualî hebe. Nasnameya herêmê wekî em bibêjin Rojavayî li herêma xwe kar dikin, nasnameya didiyan Wekî em bibêjin bi Sûriyê re, bi Şamê re çawa kar dikin, îdina di Sûriyê de nasnameya yek ew diçê dibe nasnameyekî murekkeb. Yanî tu nasnahewiyekî cami derdikeve ji ber li vê derê xelk wê bi xisûsiyetê xwe bi rê ve bibe. Ev a jî gişkî amadekarî ne ji bo ku destûriya Sûriyê pêşerojê amade ku bibe vana gişkî bibine xalên destûra Sûriyê. Aha, Kek Hesen tiştekî din. Niha mudîrê dergehê Sêmalka wê Kurd be yan wê ji Şamê were tayîn kirin. Meselen mudîrê balafirxaneya Qamişlo wê Kurd be yan jî Şam wê tayîn bike yan hûn ê tayîn bikin kî wê wan berpirsyan destnîşan bike? Niha te dî hinek berê de jî di gorey peymana civakî ê Bakur Rojhilatê Sûriyê de ku berê jî peymana civakî ê Rojava bû yanî hatibû çêkirin. Yanî hinek tişt hene, kar hene ê serwer in. Niha ji bo xisûsiyeta sêmalke wê dîsa wekî xwe were meşandine. Lê belkî hinekî em bibêjin te dî çavdêriyekî mesela em bêjin hinekî memûrên ê Şamê jî li wê derê hebin ew e pirsgirêkek dernakeve. Yanî mesela em bêjin balafirxaneya Qamişlo wê mudîrê balafirxaneyê elbete wê ji ku ji ewê de were belîkirin Şamê de lê hemû ê ku di wir de kar bikin wê xelkê Qamişlo bine ê wê derê bine. Evaya Îdina çi çêdibe? Dîskîsyonekî di navber Şamê û ewê de lihevkirinê çêdibe. Yanî em ji mesela îdina va ê tê, em îdina dibine beşekî ji vî welatî erkên xwe alî Rojava de pê re dibin, aliyekî din de erkê Sûrî çêdibin. Yanî ev ê ev tu yî ev ê min e û ew nîqaşekî wisa vê demê de wê ev nîqaş hinekî li paş bikeve. Nîqaşa girîng yanî guftûgoyên esasî wê çi bine? Çawa em kanibin meselen vê belaferxane rola xwe baş bilîze, xizmetên ku ji hemwelatiyên Rojava re bike, ku kanibin ji hemwelatiyên Sûriyê re bike ji derve û ewê de wê xizmet bike. Derê Sêmalka hinekî din çawa xizmet bike, pêşerojê de derê ê Niseybînê jî vebe. Yanî wê îdina va deriyana hemû werine vekirin, belkî pêşerojê de derê Til Koçer jî were vekirin. Va deriyana hemû wê çi bibine? Wekî parêzger a Hesekê vana gişkî parêzger a Hesekê va girêdayî ne lê di hindir tensîqekî bi Şamê re jî wê hinek kar ê Şamê bin hinek kar jî ê parêzgera Hesekê bin. Baş e. Pirsa dawiyê bikim. We hemû postên sereke birine kek Hesen. Baş e, partiyên din hene, Meclisa Kurdî ENKSê heye. Ew ê çi postan bibin? Hûn li ser vê qet difikirin? Yanî li gel Şamê tensîq dikin? Postên ku bi dest Encûmena Kurdî û partiyên din kevin wê çi post bin? Niha binêre, pêvajoya niha. Ev îtîfaq navber HSD û navber hikûmetê de. Yanî gavê yekê wê HSD va tiştana belî bike. Ji ber hikûmeta Sûriyê a veguhêz îtîfaq peyman bi HSD re kirî. Gava didiyan hinekî va îstîqrar çêbibe ew çêbibe em ê biçine hilbijartinan ew ê qanûna hilbijartinan hemû partî têkevin îradeya gel derkeve. Gelê Rojava kê hilbijêre Kê bike serok şaredarî, kê bike ku em bibêjin rêvebiriya vê muhafezê, kê bike muhafiz wê îdina bi rê hilbijartin. Lê va gava gavekî îtîfaqê, gavekî demkî ye, ne gavekî daîmî ye. Wê vana jî aniha mesela em bibêjin heyetekî ê HSDê çû, wana jî Şamê guftûgo kirin, ev jî em dihesibînin dexteke ser Şamê ku mafên siyasî û ew werine pêşxistin. Ji ber vê yekê Yanî demê pêş de, demê pêş de îdina gel wê nûnerê xwe belî bike. Niha li goreyî îtîfaqê HSD belî dike. Ji ber îtîfaq navber HSD û wan de ye. Baş. Dîqet bike pir sazî din ew nebûne, belî nebûne. Hîn di alî eskerî ewlehî ye, alî ku em bibêjin fermandarê eskerî, alî parêzgeh ku ew HSD belî bike. Lê niha Karên din, karê din ku bibe îdina wê muhafiz pêş de ew wezîfeya wana wê civatekê çêbike bi partiyên siyasî re bi ew re wê meclîsekî xwe yî belkî ê şêwirê çêbike aliyekî din de wê kanibe bi hemû kesên ku di vê herêmê de kar dikin ne tenê Kurd bin jî Ereb jî Suryan jî û hetanî em bin çiqasa pêkhatî Asûrî ê ku di vê herêmê de hene Ev muhafiza, ev walî wê bi giyan re kar bike ji bo ku muhafizê xelkê ku parêzgeha Hesekê wê hemû partiyên wana ê erebî jî ê siyasî jî bi wana re nîqaşekê bike ji bo em vê parêzgehê çawa pêş xînin. Gelekî spas. Mala te ava. Hesen Mihemed Elî berpirsê Ofîsa Pêwendiyên Mesedê ji Belcîka bajarê Bruksel.